ایرو 8 سال لسر کمکوژیا گوندê Birc Ebdalo yê Efrîna Rojavayê Kurdistanê re derbas dibin ku ew komkujî bi destê PYD hatibû encamdan û tê de çar welatiyên gund şehîd bûn. Hûrguliyên wê komkujiyê di vê raportê de. Bi dilxemgîniyeke pirmezin welatiyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê yek ji dirindetirîn komkujiyên ku Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD li Efrîna Rojavayê Kurdistanê pê rabûye di her salekê de tînin bîra xwe ku di encama wê komkujiyê de çar welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan û şehîd bûn. Di heştê meha siyan sala 2013 çekdarên PYD êrişî gundê Birc Ebdaloyê ser navbanda bajarê Efrînê kir û çek û tivingên xwe li hember gund rakir û çar welatiyên sivîl kir armanca êrişa xwe û şehîd kirin. Welatiyê bi temen Abdûcumû Hesen, Ala Xelîl Hesen, Kawa Xalîd Hesen û zarokê bi navê Emmar Nebû Hesen. Ji ber ku rejima Baas nedixwast ku ala Kurdistanê were bilindkirin û nedixwast ku tiliv û tevgerek piştgirî û piştevaniya her çalakiyekê li dijî rejima Baas were encamdan, di destpêka şerê Sûriyê deselatdariyê radestî PYD kir û pekekê ji qendîlê anî da ku bi karê qirkirin û tunekirina her çalakiyekê li herêmên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji Efrînê ta Dêrikê rabe. Ji destpêka radestkirina PYD ji deselatdariyê re bi her karekê rabû da ku liv û tevgera dijî rejima Esed rêgiriyê lê bike û nehêlibe ku Kurd beşdariyê di rûxandina rejima Esed de bikin. Bi her şêwe û awayekî kar ji bo cîbicîkirina fermanên rejima Esed kir û bi gelek komkujiyan li Rojavayê Kurdistanê rabû da ku plana xwe bibin serî. Di dema êrişa çekdarî li ser gundê Birc Ebdalo bi dehan ji çekdarên PYD êrişî gund kirin û yekser sê ji welatiyên gund şehîd bûn. Abdûcumû Hesen û Ala Xelîl Hesen û Emmar Nebû Hesen. Herwiha Kawa Xalîd Hesên birîndar bû û piştî derdora çar heyvan Kawa ji ber birînên xwe jiyana xwe ji dest da û şehîd bû. Di roja heştê mehê ji her salekê şîniyên gundên Birc Ebdalo û Efrînê û herêmên Rojavayê Kurdistanê wê rojê tînin bîra xwe û şehîdên xwe bi bîra xwe tînin û banga sizadan û dadgahkirina tawanbaran dikin. Welatiyên gundê Birc Ebdalo ne xelkê Daişê yan şebîheyên rejîmê bûn. Bi tenê ala Kurdistanê li ser gundê xwe hildabûn û dixwastin beravaniya gundê xwe di rewşeke tevlîhev ji şerê Sûriyê bikin û her wiha ne li ser hizr û ramana PKK û PYD bûn ku ji nişkê ve êriş hate ser gund û komkujî hate encamdan. Ji bilî şehîdan bi dehan ji welatiyên gund hatin ravandin û li zîndanên xwe hatin belavkirin û bi şehîdkirina her çar navên navborî û bi daxistina ala Kurdistanê û ravandina bi dehan ji welatiyên Kurd, PYD serkeftina xwe li dijî sivîlan ragihand. Komkujiya Bircê yek ji komkujiyên PYD yên di derheqê welatiyên Kurd de encam daye ku ji bilî wê bi dehan bûyer komkujiyê derheqê welatiyên Kurd de encam dane.